Tiştên zindî li gorî herdingariyên Hereman şiklên xwe digirin. Aboriya bajarê Amedê û derdorê wî bi piranî li ser cotyariyê û bi xwedîkirina heywanan e. Li devera Qerejdağê jî hin gundî bizinê ku jê re dibêjin mehelê xwedî dikin. Bizina mehelê bes li vê mintiqeyê dijî. Taybetmendiya bizinên mehelê hene girsin, qloçên wan mezin in, lingên wan zext in û dikarin li ser erdên ku bikevirin biçêrin. Ev bizim navê mehellî, bizina mehelliye, navê xwe ji vê mintiqe ji vê herêmê sendiye, navê vê herêmê jî mehelliye. Ev bizim li vê tenê li vê herêmê tê xwedî kirin û ferxiya vê bizinê jî ji bizinê din hinek bi özelîxê xwe farklı ye. Yek ji wan ev ya zû goş digire, binidbûna wî zêde ye. Kloçê wî wap spîralin e. Gundî her sal di heyva sibatê de derdikevin zozana û havînê jî ku derê şinkayê zêde be berê xwe didin wê aliyê. Di konan de dijîn û heywanên xwe di xwezayê de diçêrînin. Li mintiqeya Qerejdağê nêzîkî 10,000 bizinên mehelî hene. Heger şêr zêde be, tama goşt û şîrê bizinan jî zêde dibe. Gundî dibêjin mûyê bizinên mehelî gelek bi qîmet e. Lê xwedîkirina wan gelek bi zehmet e. Em dimînê çolanê hettanî hema serê zivistanê. Em çolanê û çêre tunê îsal û xwedîkirina wan pir zehmetê. Êm buha bûye, her tişt buha bûyî. Yani pir zor e. û xwedî em nikwanin terkin jî. Em nikwanin terk jî kar û bav de em xwedî dikin. û xwedî pir zor e yani. Em tenê vê mintiqê de ne. Ana vê derê çêre tune mecbûr em her derkî din. Giş bûyî pere, giş bûyî yani mesref e. Pir zor e. û em nikwanin terkin jî. Bizina mehemî bes tenê di mintiqeya Qerejdağê de tê xwedîkirin. Di salê de carkê tenê zayên dibe. Du rengin. Yek reş e, yek jî qeweyî ye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.